Piştî du rojan jî civînên giring û piştî çend bûyerên dramatîkî, Kongreya Rikberiya Sûrî li bajarê Riyadê li Erebistana Siûdî bidawî bû û daxuyaniya fermî di kongrekî dûrî çapemeniyê de hat ragihandin. Lê çi berîdawîbûnê di kongre de çêbû? Ew bû dema gonûnerên tevgera Ahrar El Şam ya Îslamî gef li aliyên beşdar kir û xweş kongir vekişande û bihaneya Ahrar El Şam ew bû çima desteya hevrêziyê di nava şandeya danûstandinên bi rejîma Esed re cihekî sereke digire. Ev yek bû cihê nerazîbûnê li cem Ahrar El Şam. De heman demê de tu pirsgirêk li cem Ahrar El Şam tune ye ku ew bi rejîma Esed re rûne û danûstandinan bike. Lê hebûna desteya hevrêziyê û kesayetiya Lûeyê Hisên di nava şandeya rikberiyê de pirsgirêkeke pir mezin e. Lê piştî hewildanên rayedarên Erebistana Siûdî Ahrar El Şam ji biryara vekişandinê vegeriya û li kêlek desteya hevrêziyê û Lûeyê Hisên şandeyeke bo danûstandinan ava kirin. Di dawiyê de hat ragihandin ku di meha bê de dê şandeya rikberiyê yekemîn civîn bi rejîma Esed re û di bin çavdêriya netewên yekbûyî de li dar bixin. Heruha dê li ser van mijaran were tekez kirin. Agirbestek li seranserî navçeyên Sûriyê pêk were û piştre re veguhestineke siyasî bêyî Beşar el Esed birêve biçe. Heruha hilbijartinên pêşwext werin li darxistin û hikûmeteke hevbeş û destûreke nû li gorî yasayên navnetewî were avakirin û divê li gorî bendên belgeya cinêfê bin. Hate ragihandin ku di civînê de li ser avakirina Sûriyeke medenî demokrat nenavendî wê were karkirin li gorî sîstemeke hevbeş.